Ev bêtirî du mehan e li kampên ku koçberên Serê Kaniyê lê dimînin bi taybet li Hesekê pirsgirêka av û elektrîkê derketiye. Bi dawî nabe. Nexasim ku niha em di meha tebaxê de ne pileya germahiyê pir zêde ye. Lê derdê koçberan û daxwazên wan ne tenê çareserkirina van pirsgirêkan e. Wekî niha tê zanîn di rojên pêş de wê koma yekem a koçberan ber bi Serê Kaniyê ve biçe. Ji ber vê ew di asta yekem de daxwaza vegereke bi ewle dikin ku tu pirsgirêk li wê derê bi wan re çênebe. Her wiha dibêjin ku malên wan hatine wêrankirin, divê alîkarî jî ji bo wan were pêşkêşkirin da ku bikaribin ji nû ve ava bikin. Ereba nîzamê tewnê a nîzamê ku ehdas hene vê dawiyê çêbû kereba nîzamê qut kir ser me. A ambêra jî rokê te derya te riya sisiyan illa qut e. Ku hêna mazotê didin ku ew difiroşin ev vê mişkelê em nizanin. Ê ambêra xwediyê mitor ew zanê. Me çi xwesa gilî kir û a kir me tiştek fêde jî nekir bi rastî. A didiyan ku em vegeriyane ji me re çêtir bû vegereke selametî. Ne vegereke me re serê me mişkelake berê va heft heyt sal ne serê me mişkela de heya na va kolan de bişewitî û rastî. Em vegereke bi selametî dixwazin va mileta veger. في تعويض حتى تعويض ما في زاد يقولون. Li kampê zehmetî gelek in, bi taybetî di aliyê av û kehrebeyê de. Lê niha derdê me yê bingehîn vegereke bi ewle li ser axa xwe ye. Malên me jî hemû wêran bûne. Em dixwazin alîkarî bi me re were kirin da ku em ji nû ve ava bikin. Ez jî dixwazim vegerim Serêkaniyê. Lê divê ewlehî hebe. Dema em biçin mayîn tune bin da ku şênî karibin derbasî nava erdê xwe yên çandiniyê bibin. Di encama êrişên asmanî û erdhejê de jî malên me bi erdê re bûne yek. Em dixwazin alîkarî bi me re were kirin.